هجان ام بتایبەتی divê navberêda li ser hevpeymaniya Fetih de axivin ji ber ku cavê çarçoveya hemahengiya şîelê ye ku digel wan bimînîtin ji hêleke dî Muqteda Sedr daxwaz jê kiriye ku hemahengiyê bi cih bihêlîtin bihête gel wana di hember da ew çend wezaretan bide wan rêkeftinekê ji bo pêkînana mezintirîn fraksiyonê li Perlemanê Iraqê yan jî di hikûmeta dahatî de ew ê beşdariyeke kara bûwan bikin. Divê navberê da hevpeymaniya Fetih û serokê wê di navbera nal û bizmaran da maye. Ka wê çi bike wê ev rûkê heta sibehî diyar bibe. Piştra ew ê seredana hewlêrê jî biketin. Digel serkirdatiya siyasiya Herêma Kurdistanê jî vê mijarê dê guftûgû biket. Ku mirov dikare bi wêneyek yan jî bi awayek ji awayan bêjîtin, êdî hevpeymaniya Fetih bi serokatiya Hadî Amirî ku sersextê derencamên helbijartinan bû red dikirin û daxwaza helweşandinê dikir ber bi wê yekê ku hikûmetê pêk bînîtin digel tevgera Sedr. Kan behsê vê hevpeymaniyê bikin ku kengî hatiye damezrandin bi serokatiya kê armanc û aydolojî û siyaseta wan çi ye? Hevpeymaniya Fetih hevpeymaniyeke siyasiya Iraqî ye bi serokatiya Hadî Amirî sala 2018 hatiye damezrandin. Wê çaxê derbasî helbijartinên civata nûnerên Iraqê bûn, serkeftinên gelekên mezin tûmar kirin ji ber ku ev baskê henê hem siyasî ye hem jî serbazî ye, rola xwe di navperaniya cûmkeyên siyasî û serbazî û dam û dezgehên Iraqê de heye, xudan dahatekî gelekê zêde başkera û neaşkera. Baş e? Li vê derê jî ji hevde partiyan pêk tê, ev hevde partiyên henê hem niştîmanî ne hem jî îslamî ne di nava wên de pêk tê, yên herî sereke em behs dikin, rêxistina Bedir, Sadîqûn, civata bilinda îslamî, Muntasîrûn, tevgera îslamî. An ku em dikarin bêjin ev partiyên henên ku nava hevpeymaniya Sedr cih digirin, hinek ji wan İslamî ne hevpeymaniya Fetih, hinek ji wan niştîmanî ne. An ku her du lehena li xwe digirîtin û dibêjin îrada me, hêza me heye ku em wezayê Iraqê biguherin teغîrê çêbikin di hemû cûmkeyan da. Êdî bi van dirûşma û propagandayan dest pê kir, lê xuya bû herî dawî hemû rêra û arasta li ser wan hatine guhertin. Sala 2018 48 kursî li Perlemanê Iraqê bi dest xistin. Serûy milyûnek û 366,000 dengên dengderên Iraqî wergirtin piraniya wan ya serbazan yê kûçek di destê we ye di nav bi grûpên cuda yên Heşda Şeibî ku şerê Daişê kirine, niha jî di operasyonên xwe de berdewam in bi taybetî li derdora Bexdayê. Sala 2021 halê wan gelek hate guhertin. Mirov dikare bêje serûyî seda heftê hate guhertin. Ev guhertine şûkêner bû bi taybetî ji bo Hadî Amirî, serkirdeyê damezrênerê vê hevpeymaniyê ji bo navê çendîn caran skala tûmar kirin, her ji bo nawî û dar û destên wî bû ku pesendkirina derencaman ji aliyê Dadgeha Federal ve ew qas direng ket. Lê xuya dibe dawiya dawî çi bû ji 48 kursiyan ber bi 17 kursiyan ve hat bi qasî 462,800 kesan dengê xwe bê hevpeymaniya Fetih da ji 48 kursiyan da ketine 17 kursiyên Perlemanê Iraqê. Divê navberê da çi dibîtin? Muqteda Sedr ji wî û hikmet dixwaze ku ji çarçoveya hemahengiyê derbikevin, ew ê jî di hember da çend wezaretekên muhîmên giring bide wan ji wan Wezaretê Navxwe, Wezareta Neftê bi vî awayî. Dirûşmên wan divê navberê da çine ku heta niha jî nehatine guhertin lê mumkin e gava ew dikevne di nav pêkînana hikûmetê digel tevgera Sedr. Ev dirûşmên henê jî bihêne guhertin yan jî rêra û arasta bu awayek ji awayan guhertin bi ser bihê. Ev in dirûşmên wan. Li dijî Siyonîzmê yani ewên ku dikarin bêjin pro Amerîka û hevpeymanan, pro Îran û Wîlayeta Feqê, ev e dirûşmên wan e. Dijî sekuleriyê. Dijî sekuleriyê ev welatên ku dîn û siyaset ji hev cuda kirine. Li dijî wê jî disekirin ji ber ku ew weke partiyeke siyasiya ayînî xwe diden nas kirin.